Dem baş, navê min Lorîn, mamosta dîrok Bore ye. Em ê îro waneke dî jî dine we ji wanê refê heft. Mê wana me ya îro ji xwe ser civaka xwezayî ye. Berî ku bikevine civaka xwezayî de em dikarin ji we re bêjin dema wextê ku me dîroka gerdonê de bir Me got mirov temenê mirov mirov û gerdon û erdê dikêjê çiqasî me digot me digot ê ji xwe gerdonê temenê gerdonê dikêjê 14 milyar sal ê erdê digihêjê ji 5 heta 6 milyar sal ê mirova dema ku hatine ser wê dinyayê hatin li ser wê erdê digihêjê ji 7 milyar sal. Li vê dirkî civaka xwezayî ji xwe em bêjin û beriya 7 milyon sal dest pê kiriye. Û heya 4000 berî zayînê domandiye. Li vê dirkê em dikarin bêjin û di vê demê de çi çêbû di civaka xwezayî de ji xwe di civaka xwezayî çi rengî bû bi rengê kilan û hozana wanakê jiyana xwe bi rêxistin dikirin û bi rêbazekî komînal û demokratî jiyana xwe domandiye. Li vê dirkê mamosta em dikarin bêjin nû ji xwe civaka xwezayî bi gelek rengê wênakê hebûn kete sê serdema de serdema pawlotîk ya ji xwe em bêjin û serdema kevirî ya gelekî kevin, serdema mezolotîk ya navîn ya kevirî kevin ya serdema newlotîk ya kevirî nû. Ev her sê jî ji xwe em bêjin erê li dûv hevdû bûn bes her sê jî ê kevirî kevn in yanî ê dema wextê nûvra mirov hatin ser wê erdê û civaka xwe çêkirin û bi rengê kilana ew jî destpêkê de xwe di berdewam dikirin. Li vê dirkê em dikarin ji wir bêjin ji xwe di her sê serdema de gelek tişt çêbûn ser wê erdê mirov jiyana xwe bi rengekî komînal û Demokratî me got me got bi jiyana xwe bi domandiya. Wextê diketine va her sê serdema de em her sê serdem ji xwe li mirov di kudrikê dijiya di nav daristana de di nav şikeftan de jiyana xwe domandiye. Bes dema ku wextê piştî wênakê şaristanî hate avakirin şaristanî ji xwe çilo bû em bêjin û nûzîgora çêbûn bajar hatine avakirin gund çêbûn kedîkirina lawira çêbû. Bes di dema şaristaniyê wanakê de weke ku em bêjin zîgoratê ku hatine çêkirin dibûne sê qet yanî wekhevî û hevpariya ku di vir de dihate çêkirin di nav mirova de û bi rengekî azad dijiyan li vê dirkê ne weke vir bû hate guhertin. Li vê dirkê şaristanî dema ku çêbû sê qade çêbûn. Qada me weke em dikarin bêjin ez serdema koledariyê serdema feodalîzm û serdema kapîtalîzm. Ji xwe li vê dirkê em dikarin bêjin û serdema ya koledariyê ya herî kêm bû û ya binî bû di civaka xwezayî de. Ji ber ku çima ji ber ku ê desthilatdar ê weke feodalîzm û kapîtalîzm desthilatdariya xwe li ser wê wanakê dimeşandin yanî ne weke bi rengê wextê serdema Pawlotîkê û Mezolotîkê û Neolotîkê bû. Li vê dirkê me got me got gelekî mirov bi jiyaneke azad û demokrat û komînal dijiya. Çilo dikirin jiyana wan akê çawa bû? Em dikarin bêjin û jiyana wan akê hesan bû, gelekî hesan bû. Ji xwe amûrê wa û alavên wan akê weke ku em bêjin ji kevira bûn, ji hestiya bûn, çi jî bûn ji çaxê ji Şînatî bû, şaxê dara bûn, tiştê wilo bûn yanî hesan bû gelekî û tiştekî dî jî em dikarin bêjin û di dema ve her sê serdema de ji xwe tiştekî dî jî nas kirin, naskirina agir. Ji xwe di wê demê de di her sê dema de nas kirin agir, agir çilo çêkirin dikevir li hevdû dixistin ew di şaxê dara li hevdû dixistin weke ku bêjê agir nas kirin ji ber ku di her sê serdema de Pêwîstiya mirova bi agir hebû ji bo xwe germ bikin, ji bo xwarina xwe çêkin. Vî awayî em dikarin bêjin inû ji ber wilo inû bi derket inû tîşafa agir çêkir, agir nas kirin. Li vê dirkê jî ji xwe em bêjin inû cil û berkê wan kê ji postê lawira bûn, tîmarkirina wan kê ji fêkî bû, şînatî bû di her sê serdema de. Ji xwe çawa jî bû bi rengekî weke ku em bêjin azad û komînal bû û demokratiyet jiyana xwe berdewam dikirin. Ji xwe em dikarin bêjin û serdema mezolotîk jî dibe weke pirekê di navbera pawlotîkê û newlotîkê de. Li vê dirkê em dikarin bêjin û her dîroknasekî ji xwe li gorî lîkolînan her dîroknasekî li gorî nerîna xwe ev serdem çêkirin çima ji bo hesaniya weke ku em bêjin û. Hesaniya têgihiştina va serdeman herekî nav lê kirin û her dîroknasekî jî ji xwe li gorî nerîna xwe nav li wê dîrokê kirin, pênase kirin dîrok. Em dikarin bêjin ûnwana me bi dawî bû, em ê herin hakê pirsê nirxandinê ji we re çareser kin. Em dikarin bêjin pirsa yekê dibêje dibê di civaka xwezayî de mirov çi rengî xwe birêxistin kiribû, em ê bêjin em ê bê bi rengê kilan û hozana wanakî xwe birêxistin kiribû û bi rêbazekî demokratîk û komînal ji xwe jiyana xwe domandiye. Ev e pirsa yekê ev e cewaba înakê çareserkirina înakê ev e. Li vê dirkê pirsa diduwa dibê çima dîroknasan van Nav li serdemê dîrokê kirina. Ji xwe dibêje divê çima dîroknasan nav li ber serdema kirina. Me got me got ji bo hesanîkirina hesanîkirina weke got dibêje hesanîkirina têgihiştina wê serdemê her serdemek weke got dibêje ji hevdû cuda kirin. Wana me vê dirkê bi dawî dibe ez bo bibînim kêf û xweşiyê de bi xatirê we.